Niştîmanekê ne dewlet, çîrokeka bi dîmahî nehatiye. Xelkê wê jî helgirê xewnekê ne bi dewletê ve û dilê xwe de tijî eşq in bo wî niştîmanî. Rêwresmên sirûda niştîmanî jî nînin. Lê qehremanê çîroka me bi xwe bûye sirûda wî niştîmanê ne dewlet. Sal 1982 bû. Li vêrê, qutabxana amadeya Kawe. Ez li pola çarê bûm, şazdey bihara jiyê xwe bûm. Demê kemanjen Dilşad Mihemed Seîd gel rêveberê qutabxanê hatiye rêzê ve li vî cihê nû ke em lê da hindek denga jê bigirît. Baş e? Nace. Piştî 40 sala ji wê mêjûyê çi nehatiye guhartin. Tenê kursîkê trîniştina qutabiyan wekî xwe nemayne û rengê dibûyaxa vê jûrê jî. Dilşa jî yê bûye kompozerekê cîhanî yê bi nav û deng di barê musîqê de. Musîqa kurdî ya gihandiye zanko û holêt ahenga li Ewropa. Û ez jî rojnamevan û filmsazek im. Em her duk hatîne vêrê da bîreweriyê di xwe bizivirînîn. Navbera Newroz û Ey Reqîb de çîrokek ya heyî. Xudan wext û cih û du qehreman. Wext pitir ji nîv sedey, cih berfirehtir ji Kurdistanê, çît berev Mîsil û Bexda û başûrê Iraqê. Firîte Brîtanya Mezin û Elmanya û Ferensa û Çîk û Nemsa û yê berdewam e. Xudan du qehreman e, Dilşad û yê dî jî Kemal e. Qeder van tibla amade diket bi werçerxanekê di mêjûya musîqa kurdî de. Berî Dilşadê biçîk bigehît û bizanît musîqe çi ye. Ev navçav û tible hêj li du saliyê 63 salê di karwanekê dirêj yê awaz û nota musîqê û yarîkirin bi tiblêt kemanê dîv xwe înan. Dilşad Mihemed Seîd kemanjenê cîhaniyê Berinyas wek balyozê musîqa Kurdî ser astê cîhanê. Hewcenake Deynen Yasîn Dilşad Mihemed Seîd kî ye? Lê me divê zanîn ev balyoze çawa dirust bûye, çi kawdan re boriye, çi berhem encam daye. Pitir ji 50 sala wext, nêzîkî nîva goya zemîn wek cih. Em û hîn û qehremanê çîroka me Doktor Dilşad Mihemed Seîd. Xêratî Seyda ser çava. Kenan ke Seyda. Careka dî xêratî Seyda. Gelek sağ ser çava. Seyda heke em bexdeyne jiyana te ya cîhana musîqê. Em dibînîn bes şeş sal te yê teyînî destpêkê ku tu ne gel musîqê bûyî. Yanî ne mubaşir ez gel musîqê nebûm bes her dîsan gel musîqê bûm wextî ez ê xweş zarokatiyê wextê min gul radyonê dibû gelek pê xweşhal bûm bavê min jî guhdariya hinde cara stranê dikevne dikirin nît kurdî bica ez pof xwe da radyonê jî beme serbanî bi tenê qenematê te vê dibijinê mewcet qesîr e nît kurd ez da bem ka kîrê musîqeyek heye çi şerqî bit çi klasîkî bit min guhdariya wê dikir. Dilşad û zîrekî her zarokîniyê têkelî êk bûbûn. Me bire medresê wela qebîl kirin mistemi safê ve bimînitin ku ku ne talib yanî ya mistemi da qewî bibitin bo sala paştir. Piştî dîma hêka salê îmtîhan pê kirin gel taliba derketiş ewaîla. Mudîrî jî got xwedê evî dê nacih kein dê beyne safa duê. Em rabûn çûne nik mudîrê medresê û mudîrê medresê jî yanî rastî camêrî hez kir ji muamela wî çêkir û ço safa duê şand. Ji ber hindê li pênc saliyê ji emrê xwe hate wergirtin qutabxanê li vêrê. Qutabxana Qereqoşiya Seretayî sala 1963 yê. Çunku ez pê hesiyem min alet nîne û taban ez ê gulê dibim jî ku li radyonê de dengê meselen yê kemanê, yê udê, piyanoyê tiştekî xweş jê têt. Ez serhilbûm heke ez min zanî bi teqrîben ez xwe devkêt Mûsa. Wextê min kiribat erdekê teng ra ez mihawele kir pênc tonê tevêt meqamê wî zemanê de yê mîsilî bûn. Çi awaz bû? Ew bêjinê Tel'etu el Pencerî ya mîsilî ya mîsilî. Ta wê radê hizra wî biçît ku ew xwe amîrêt musîqê durist ket şimosêt rîh tiraşînê. Belê berî wê jî pank ew dê têlê pankê hebûn panka ve zivrit. Belê. Tu têla da ji berî ez wê alete şeş saliyê çêkem min lê digerê ka kîş tonekê li gel toneka dî di akun citin min lê da. Wextê Dilşad biçî, min dît ku gewlê ye ser musîqê, ez rabûbûm û boyî gêtareka biçîka kirî. Her li wê destpêkê musîqê xwe berdabû di nav giyanê vî zarokî de. Viyana Dihûkê hêlîna xwe dilê Dilşadî de danabû. Vê car dîmenê kêla Şedayê û kêla Fîrewnî wekî cemserekê mixnatîsî Dilşadê zarok bi xwe dikêşa her careka seredana Dihûkê kiriba. Teqrîben heft salî heşt salî em em hevalê têk bûn ji bilî kurê xelta min yanî wextekî li Telaferê bûn wextekî li Qereqoş bûn. Vêca hawar havîn Dilşar yanî ta te Dihûkê. Ew fetrê teqrîben du sê heyveka daim tendik me. Vêca ew fetrê jî kê em da çîn ger yanî erdê Dihûkê hemî erdê Dihûkê meselen kêliya Şedayê, kêliya Fir'înî, geret avê me xwe têxist avê pêk ve. Bi hukmê wezîfa babê Dilşadî her heyamekê li menteqeyekê bû. Em çûne defal Tilafer. Hewl da udê ezif ket û fi'len îşya udê bi beraet ezif biket. Her ji zaroktî bêjîn dema yekem car amîrê udê bi dest ketiye yê zanîn bêyî ku kes wî fêr biketin. Wextî birayê min teban çûbû mehedê berî min. Ew ûd bû îna mal. Teban heta bêhingî min digote cîran jî heger ez ûdê bigirim aleteka musîqî min texeyula heye çawa lê bidem. Pêş wextî ûd dane ser qemsorê min xwe bilîn kir tamam gihand ûdê min îna xwarê. Ez ekserin her dîsa eynî stranê ewa min behsê lê kirî er eksere min lê da. Kêfan pê hate min min gote dêka xwe jî sehkiye çawa lê didem. Û vija piştî hefteyekê me ew hefla we te jî gotî min kir. Û televîzyonê piştî teqrîben. Te ûd lê da. Belê piştî heyvekê wisa bû. Sala hefteyekê bavê min neqlê Mîsilê bû û her sal jî Mehrecan Rebî hate kirin li Mîsilê û gelek şe'biyeta xwe hebû li hemî Iraqê xasten Mîsil. Dilşadî muşarekeya kirî sala duwê de û sala suyê de vê mehrecanê de. Sala 71ê bû, 1971 bû, em gel tîpa muzîkê ya hunerê ya Hewlêrê em hatibûyne Dihukê de ahengekê bigêrînîn. Tebî Tehsîn jî li gel me bû. Bes qit'a musîqê, qit'a musîqê ya Ferîd Etreşî bû, Er-Rebî lê da. Vêca hingî biçîk bû xwe bîram tê pê wî nedigeheştine erdî ser kursîkek bû danabûne ser mesrehê û wî ew qit'a musîqiya Ferîdî lê da. Tebîî cumhûr yanî teecûb girtî bû û bijlî wê ew musîqarê me jî ew ê ku me gel xwe birîn li Hewlêrê hemî xwe dan emr bûn û yanî xêbireka ew ya hey musîqê de ev kurkê wisa biçîk dîtin û vê qit'a musîqiya bi zehmet lê detiya Ferîd Tereşî rastî gelek pê muecib bûn. Ew pêşekî bo eger hozana Newroz ya Salih Yûsivî bigehîn nevî zarokî da awaz biket û bi dengê xwe bêjît. Roja paşê wextê hefle me kirî, Kak Dilşad jî yê beşdar bû di wê ahengê de. Ûdê jî hez bijenîtin û êk du strana jî bêjît. Stranek ji wan jî bîra min têtin. Peyvê Salih Yûsivî bûn, min tu çend vê ez nizanim. Xizmê me rehmetî Behzad Hesen Balat e. Gote min dê şerekê demefte berî Newrozê bû. Heke tu bişê bike em taban yani ew badî reşî bû ku ez we bikem. Taban min lehen kir piştengî ew min tu çend vê ez nizanim. Neşim bêjim bê ez zanim. Min lehen kir bû piştengî ez stran min got. Ça belav bû yanî hate tima kirin? Hefla teqrîben nema li gelek hefla li heflekê li Mîsilê min kiribû min li Duhokê kiribû li wextê xwe de ev strana min digotin. 21 heyva adarê xemlin wextê buharê 21 heyva adarê xemlin wextê buharê Şêlîna teyr hat nexarê bilbil û kewtin kibarê Şêlîna teyr hat nexarê bilbil û kewtin kibarê Min tu çend vê neşim bêjim Min tu çend vê ez nizanim neşim bêjim bê ezmanim Tu ronahî wez perwanim sotim viyana agirî Tu ronahî wez perwanim sotim viyana agirî Carekê Seydayê Me'mûn kurê Şêx Nûr Mihemedî hingê Îttîhad Telebe de bûya Kurdistanê hate dîv Dilşadî ra ela ser dê ben hefleyekê dê ket. Em ê li Tileferê bûn. Dilşadî înad kir got illa ez naçim. Babê min û ez û dêka min em hemî mayîne bi Dilşadî ve ku qebîl ketin biçit kire girî û ew dê kir got illa ez naçim. Hebû hingê dije Me'mûn pişî êciz bû li salê xurî. Neçû. Piştî hingî me zanî bo çi neçûye. Gotî Remezan bû ez ê bi rojî bûm ez ê çawa çim. Beyana yazdeh Azara sala 1970 yê û pêkhatina navbera şoreşa Kurdî û hikûmeta Iraqê rêxweşker bû bo berfirehbûn û geşekirina ziman û edeb û hunerê Kurdî. Dergeh pitir ber Dilşadê 12 salî vebûn berev tîpêt hunerî biçît û beşdariyet ahenga da biket Mîsil û li Duhok. Heftê heftê wekî beyana Adarê derket. Ew gelekî biçûk bû. Me firqeyek çêkir li Mîsilê min û Hecî Şêrzadî û û biraderek navê wî Lyon bû Îttîhad Şebîbet Kurdistan ev firqe me tabiî wê çêkir li wê li Mîsil me çêkir. Neqleke em çûyne Oriz Dîvak, ez û babê wî û Dilşad û birayê wî. Dilşadî akordeoniya li wêrê dît, gote bavê xwe bo min bikire. Bavê gote wekî ça jê dibêj bo min bikire. Min gote bila lê de te kes zanî bo bikire, heke nezanî çi ne. Rabû lê da, alem hemî wê kom bû, gote bavê wî te heq nema, lazim e bo bikirî. Dilşad ewil derketin bi kordiyonê di vê heflê de digel me derket. Me li Mîsilê jî Îttîhad Şebabeka Kurda hebû. Li Firqa Sûlaf li wê me çêkiribû. Min akordiyon jî lê dida. Ew tu fetrê de bû. Wê fetrê de bija mişa beşdariya min hem akordiyon jî bû li gel wê tîpa biçîk û hem ke dengbêj û li ser odê. Li êk ji wan ahengêt Newrozê tîpa Hewlêrê beşdar bûbû li vê holê ya amadeya Kawe. Tehsîn Taha jî li gel tîpa Hewlêrê hatibû Duhokê. Dilşadê 12 salî dît yê Ûdê lê det û ev helkeftek navbera her du ka de çêbû. Li vêrê salê heftê, 71, 72 çend esmina kirî bes awa şemiya muhîmtir. Ez cihê min li vêrê bû û kak Zîrek rehmetî ser êqa li vêrê bû. Tîpa Bîramtê di berî min tîpa Hewlêrê li gel hunermend kak Tehsînî Nemir rehmetî. Piştî ez xilas bûn wêrê îstîqbaleke çunku min mezûfaştî min berî nûke gotî lêqaê ya Ferîd Etreşî lê da ya Rebî gel teknîkê. Keyfa xwe gelek înan cemaetê tîpa Hewlêrê. Gel kak Tehsînî. Piştî xilas bûy perde hate girtin Tehsîn tabî hemî em mûsîqê dî çûn pê ve maçî kirin Tehsînî girt û pê ve maçî kir û got kak Dilşad bes min nesiheteka li te heye heke te guhê xwe dabe min gotê bila ez ê guhê xwe dame te gotî ez hez dikim min ê zanî te divê piştî medrese xwe mitewesitê xilas key dê çiye peymangeha hunerê ciwan Bexda ez hez dikim Tu vê ûdê bihêlî, kemanê destê xwe de bigire, ji ber me ûd gelekê teyîn û em mihtacî kemanê ne. Dilşad jî nesîheta wê girt, bîna em têtin wextê çûye mehelê her destpêkê piştî miqabilê keman dest bi kemanê. Tehsîn Taha zû pê hesiya. Dilşad dê bîte tişekê mezin. Du tişt got nê, gotî Dilşad Tu ûdê gere law lê didey, ez pêşniyar dikem ûdê bike keman. Here warekê cîhanî, keman cîhanî ye, ev e şerqî ye. Û tu dê mezin bî, ez daxwazê ji te dikem her biçîk bimîne. Yê nefs biçîk be, mirovekî xakî be, mutewazî be. Dilşadî gotê ser çav mamoste, ez dê her du kekim. Her du jî kirin. Her bi xwe her mutewazî bû mamoste Dilşad û kemanê de jî wekir, ew şoreşa wî kirî. Yanî kesê nekiriye. Şîreta Tehsîn Tahayî bû ku qehremanê me ji cîhana ûdê berev cîhana kemanê bêt û kemanê bikete çandkê helgirê hez û xwezî û hîvî û omêdê jiyana xwe. Ji qonax bo qonaxê û ji bajêr bo bajêrî û ji dewlet bo dewletê berî 50 sala û hêşê berdewam e. Berî 1200 salan Ziryab ew ê ête niyasîn babê mosîqa rojhelat. Kurdek bû ji Mîsil derkeft berev Bexda payîtextê dewleta Ebasî çû û bi mosîqa xwe bi nav û deng bû. Mosîqa wî bû parzînkê helgirê hîviyêt wî û berev Şamê, paşî Misrê û rexê Deryayê Spî da ber xwe heta gehiştiye Mexrib. Di karwanê geryana xwe de berdewam bît û rêka Cebel Tariqê xiste ber xwe û xwe gihande Endelus û li Qurtube xwe cih bû. Û qutabxanê di mûsîqê danan û nav û dengekê cîhanî îna û heta nûke şînwarê wî li wêrê hene. Piştî 12 sedan sala Dilşadî jî karwanê mûsîqeka nîş Mîsil dest pê kir. 12 salê destpêkê jiyana xwe li Mîsir bire ser. Navbera Behşîqa û Bicêl û Dîfra Qereqoş paşê Tilehfer. û dîmahîkê li navenda şarê Mîsil xwe cih bû. Piştî beyana yazdeh Adarê berev Dihokê diêt, paşî bo xandinê berev Bexdad çît û pênc salê dixandina Akadîmiya Musîqê li wêrê diqetînît. Sala 1978 ê pileya êkê ser peymangehê derdikevît û di zivrîte Dihokê tîpeke hunerî çêdiket, du salan dîf êk êkem derdikevî ser Iraqê. Zivrîte Bexda bû sê salan, paşî berev Lenden çît bo xandinê di bilind. Bi sê bawernameya ji Lenden zivrît. Bi kalyoryosip musîqê, diblomip amîretê kemanê û masterip adabê. Zivrîte Duhokê piştî koça milyonî mişextî Elmanya dibît. Dîmahiyê li Vienna xwe cih dibît û doktorayê ji Zankoya Mozart diînît û heta nûke a kinciyê Nemsa ye. Mirov çê dibêjitin Dilşad Mihemed Seîd ziryabê serdemê me ye. Behre li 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 nav 100,000 kes, 200,000 heta milyon kesî yanî yek behremend derdesîtin. Ewîş Dilşad e. Û îhtîmala bî tem wekî mucîzeyekê, mucîzeyek mucîzet qernê bîstê. Û Tehsîn Taha jî bi rehmet bît eynî vê axiftinê got. Mamosta Dilşad Seîd rêberê muzîka hevçerxa kurdî ye. Yanî ciyawaz e, zahireyek e. Yanî ew zahireye zû و zor dubare nabêtewe yanî kem yanî li nav mosîqaye li nav huner Dilşad xwe bi rastî bilêmetiyek bû yanî li karekî wekû mosîqa. Rehmetiyê babê Dilşadî û ji ber zîrekîniya wî li xwendinê û pilêt wî yê bilind li qutabxanê, diviya Dilşad berev xwendinê zanistiyê tevçerx biçît. Sefa siyê wextê me xilas kirî, derecet min yê piçekê nisbiyên baştir bûn, gelek baş bûn ê wê sefê. Pêşe gotî mixabin e madem te ev derecetê te yê baş teyn. Temen bû nizbê wî zemanî ya wê jî ez nabînim ya xelet bitin. Gotî biçî ştî hemî dinya tu wê zemanê de doxtor, muhendis madem tu ev şiyanê te yê teyn yê dersê. Bes ew bû piştî ez teban min muqabele li mehedê jî kiribû ez qebil bibûm. Bes rehmetiya zavayê me wî gotî mudîrê îdadiyê bû. Dît min dewameka xirab kir, baş nedikir. Dilê min nebû ez biçime îdadiyê. Wela bavê min qane kir weke biçime mehedê. Vija ez piştî du heyva şiniye çûm îltîhaq kir. Jiyana Peymangeha Hunerê Ciwan li Bexda werçerxanek bû di jiyana Dilşadî de. Hemî hez û hîvî û zîrekî kom vebûn di xandinê tuyê di mûsîqê de. Gencekê taze pê gehiştî di navbera bi nav û dengtirîn akademî û bi spor û şarazayê di musîqê yê di Iraqî de. Wextê behreya lêdana kemanê ya vî gencî dibînin jê dixwazit beşdar bît digel wan di aheng û stranê di nav û dengtirîn stranbêjê di Iraqî. Strana Yel Cemalek Somerî ya Fazil Ewadî ewa Dilşadî Solo kemanê bo lêdayî di berîkana strana erebî de pileya êkê tînît. Emel Xizayir, dibêjît ez şanaziyê dibem ku Dilşadî Soloyê di kemanê bo stranên min ê tê dayîn. Dilşad wê destpêkê beşdar bû di lêdana kemanê de bû navûdengtirîn stranbêjê Kurd wekî Tehsîn Tahay, Mihemed Arif Cizîrî, Îsa Berwarî, Eyaz Yûsifî. Destpêka wergirtina Dilşadî li Peymangeha Hunerê Ciwan hate wergirtin li Êzge û Televîzyona Bexda. Ew destpêk jêrxaneka mukum bû bo Dilşadî û nexşerêkek wêne kir bo musîqejenekê Kurd ser astekê cîhanî. Çaverê bin di xelekê diyê vê zincîra dokumentarî ser vî musîqejenê bilîmet, ziryabê vî serdemî Dilşad Mihemed Seîd.